avakirina hev û du. Gava ku me Xudan Îsa Mesîh wekî xilaskarê xwe qebûl bikin, divê em bibin beşek çalak di nav malbata Xwedê de. Di vê beşa nameya ji Îbranî re de em dibînin ku nivîskarê nameyê pêvojûyek veguhestinê an veguherinê dike. Em dibînin ku ew bi rengekî pratîkî li ser baweriya bi xwîna Mesîh û xilasiyê çawa li ser me wekî perestegehek bawermendan bandor dike diaxife. Em perestegeha Xwedê ne. Em niha perestegeha zîndanê ya ku ew e behsa wê bike. Em li vir Ne li ser perestegeha kevn dipeyvin, lê perestegehek nû ya ku em in heye. Îsa di hundirê me de dimîne. Em diçin beşa 10 û ayata 9 û ew li vir bi awayekî ruh nuh û zindî dipeyve. Em dixwînin, Birano! Baweriya me heye ku em bi xwîna Îsa têkevin cihê pîroz, her yek ji me îmkana ku têkeve ber Xwedê û pîrozan Xwedê bi xwîna Îsa bike heye. Her yek ji me ev îmkana li li ba wî heye. Li cihên din em dibînin ku ew me wekî kahînan bi nav dike ji ber ku ji me re îmkan çêbûye ku em Bi riya Serokahînê me yê herî mezin Îsa Mesîh bikevin ber Xwedê carek din. Birano, niha baweriya me heye ku em bi xwîna Îsa bi riya nûjen û zindî ya ku wî bi perdê yanê bi bedena xwe ji me re pîroz kiriye bikevin cihê herî pîroz. Gava ku laşê Mesîh li ser xaçê parçe parçe bû û Îsa mir, perda Perda perestegehê ji serî heta binî hate çirandin û êdî em dikarin rasterast têkevin ber Xwedê hebû. Û li ser mala Xwedê kahînek mezin heye, em malbata Xwedê ne. Di wesfê de tê gotin mala Xwedê. Em bedena Îsa Mesîh û malbata Mesîh in. Em di ayeta 22 du de berdewam dikin, Werin, em bi dilekî dilpak û bi ewlebîna baweriyê dilên xwe ji wijdanê xerab rijandine û laşê me bi ava paqij hate şuştin nêzîk bibin. Li vir ew ji mirovên ku ji kêmbûna mezinbûnê dikişîne re dipeyive. Bi karanîna rijandin û şuştina bi avê, referansek ji awayê kevnarê pêşkêşkirina qurbanan re re ye. Kahînan ji bo ku xwe paqij bikin diviyabû xwe bi av û xwînê bişûn. Lê li vir rijandin bû xwîna Mesîh û xwîna Mesîh ew e ku me ji hemî gunehan paqij dike. Li vir mebesta wî ne vaftîzm e. Ji ber ku tu av nikare me ji gunehên me paqij bike. Vaftîzm tenê sembola mirin û vejîna me ya bi Mesîh re ye. Lê tenê xwîna Mesîh dikare vê yekê bike û bi karanîna avê li vir tenê sembola paqijbûna ku bi xwîna Îsa Mesîh pêk tê ye. Tê dîtin bi kar bînin ku kahînên wê demê neçar bûn ku xwe bi av û xwînê paqij bikin da ku karibin bikevin cihê pîroz. Lê bi fîdekariyaka Mesîh, bi fîdekariya Mesîh û rijandina xwîna xwe ji ber me de, têketina rasterast cihê pîroz ji me re hat çêkirin. Di nameya Petrûs ya yekemîn de beşa yek ayetên 18, 19, Hûn dizanin ku hûn ne bi tiştên xerab, zîv an zêr ji jiyana xwe ya pûça ku we ji bav û kalan girtiye xilas bûne, lê bi xwînek comert wek ji berxekî bêqisûr, bêlek, Xwîna Mesîh win xilas bûne. Îsa berxê Xwedê ye bêqisûr e. Yûhenna Îmadkar ji wî re şêwirî û got, Vaye berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike. Werin em dîsa vegerin ser peyama ji bo Îbraniyan û li ser pêşkeftina bi bawerî rawestin. Em baweriya xwe ava dikin û mezin dikin. Li vir bawerî ew bawerî ye ku bingeha rizgariyê ye. Û dibe ku ew karê baweriyê jî xebata ku ji baweriyê ve dibe. Em di ayeta 23an ya beşa duhan de berdewam dikin, werin em bi xortî li ser erêkirina hêviyê bisekinin ji ber ku yê ku soz dayî Dema ku dêrek çêbû û hate damezrandin û dilsoz e û we û ew ne dêrek bê kêmasî û îdealîzm bû. Yên ku di nav malbata dêrê de hene dizanin ku ramana bê kêmasî û îdealîzmê ji dêre re derbas nabe. Gelek kes li dêra kamil digerin. Lê dêra bê kêmasî îdealîst tune ye. Û eger her yek ji me bizane ku her çend ew gotina ku em dibêjin dêra bê kêmasî jî bibîne, ji ber ku ez û te ne bê kêmasî ne. Hema ku em beşdarî vê dêra kamil a ku me texmîn dikir ku heye bibin, derhal ew ê nemîne temam. Ji ber ku di nav me de kesek kamil tune ye. Em di peyvijûyeke domdar de ne ku taybetmandiyên bawerî û hêviya di jiyana xwe de geş dikin. Û dema ku Pawlos di beşa yekê yê ayetên 18, 19 de ji bo gelê Efesî dua kir, em vê pêvajoyê de di Efesûn de dibînin ku peyvên li vir ji bo bawermendan in. Çavên hişê we ronî bibin da ku hûn bizanin ka çi hêviya banga wî ye. Ji ber vê yekê em fêm dikin ku bawermend in lê ew di hêviya xwe xwe de û di têgihîştina xwe de ku tê watayê hêviyek wan di Mesîh de heye ne sabit in. Pawlos temam dike û dewlemendiya rûmeta mîrasa wî ya di pîrozan de ye çi ye û ew hêviya me ye li gorî xebata hêza wî ya mezin li hember me bawermendan mezinahiya hêza wî ya bilind çi ye. Hemî ev hevok behsa hêviyê dikin. Hêviya banga wî, dewlemendiya rûmeta mîrasa wî, Mezinahiya hêza wî ya li hember me, ji dayikbûna me ya duyemîn bi ruhê Xwedê, ev yek ji Xwedê kapasîyeteke super hewce dike û hew û ew hêviya me ye, ew me bi Mesîh re saz dike. Ev kapasîyeteke super hewce dike û ev hêviya me ye. Lê nivîskarê nameyê ji Îbranî re berdewam dike ku di beşa 10 jimara 24 de li ser hezkirinê dipeyive. Me li ser bawerî û hêviyê peyivî. Niha em ê behsa evînê bikin. Ew van gotinan dibêje, Werin Em hevdu binihêrin ku evîn û kiryarên qenc mezin bikin, li vir eşkere ye ku ew bi bawermenda re diaxife, lê ew bi gelemperî bawermendên negihîştî bûn. Rastî ev e ku kiryarên baş hezkirinê û hezkirin ew e ye ku di vegotina kiryarên baş de xwe îfade dike. Karên qenc tenê pîvana evînê ne. Pawlos hezkirinê di nameya xwe ya yekem a ji Korintê re beşa sêzdan de ku bi ayeta çaran dest pê dike, bi rengekî pir baş dide naskirin. Evîn sebir û dilûvan e. Evîn. Çavnaberiyê nake. Evîn pesna xwe nade. Pozbilindî nabe. Ji xwe re tiştekî naxwaze. Hêrs nabe. Ji xerabiyê guman nake. Bi neheqiyê şa nabe. Lê bi rastiyê şa dibe. Her tiştî tehemul dike, ji her tiştî bawer dike, ji her tiştî re hêvî dike, ji her tiştî re bînfereh e, danesînek evînê ya ecêb e. Têgehek pir fereh e a evînê di pîvana xwe yên cihreng de ye, Têgeha berfereh e ji ber ku ew Xwedê nîşan dide û Xwedê bi xwe hez kirine. Dûv re nivîskarê nameyê dibe pratîkî. Ew bi ramana karûbarê hevbeş dest pê dike, di ayeta 25an de ew dibêje, Wekî ku mirov bi gelemperî ji civîna xwe dernakevin, lê hevdu şîretan dikin û her ku hûn dibînin ku roj nêzîk dibe, îcar em çawa baweriya xwe geş bikin, em çawa hêviya xwe geş bikin, em çawa hezkirina xwe pêş ve bibin, bi teşwîq kirina hev, bi hîn kirina yek û du, bi danûstandina di navbera me û hev de, em bedena Mesîh in. Û Pawlos li ser vê fikrê bi tundî di Efesî beşa çaran de dibêje ku çima Xwedê hinekan da ku bibin şandî, hinekan pêxember, hinek mizgînevanvan, hinekan jî şivan û mamoste dan. Ew vê yekê dibêje. Ji bo avakirina bedena Mesîh, heya ku em hemî di yekîtiya bawerî û zanîna Kurê Xwedê de bi dawî bibin û bibin mirovekî bêkêmasî, bi pîvana bejna tijibîna Mesîh û wisa em ê sûretê wî ronîkirin bidin. Ev refleks bi xebata baweriya me Keda evîna me û bînferehiya hêviya me ya bi Mesîh re tê xuyankirin. Ev, pîvana Pawlos ya gihiştina dêrê bû. Ev pîvana Petrûs ya gihiştina dêrê bû. Ev ku nivîskarê Îbranî wekî pîvana gihiştina dêrê bi kar aniye, ev e. Gava ku Pawlos ji Salonikê re nivisî, wî ev raman bi tundî aşkere kir. Çi di mezinbûna wan de dihêle dilê wî şa bibe. Di Selenîkî yek yek ayetê du du û sisê em ji bo wê ji bo we hemiyan her dem ji Xwedê re şikur bikin, di nimêjên xwe de em we bi bîr tînin, bê rawestan tînin bîra xwe, çi tînin bîra xwe? Karê baweriya we û bawerî Bê kar miriye. Baweriya rast wê fêkî bide. Kar fêkiyên ku guhestina me ya rastînî bi riya Mesîh nîşan dide, xebata baweriya we, keda evîna we û bînferehiya hêviya we, Xudanê me Îsa Mesîh e. Li ber Xwedê û Bavê me, hêvî di binferehiya me de Xuya dibe ku em bi her bayê hînkirinê re ve têne hilgirtin. Ji ber vê yekê em ê li hêviya xwe ya ku li ser Xudan Îsa ye domdar bin. Em heman ramanê di destpêka nameyê de di nav Kolîsyan de dibînin. Dema ku Pawlos di beşa yekan de ku di ayeta sisê dest pê dike ev gotin ji Kolosiyan re digot, Em her gav ji Xwedê û Bavê Xudanê xwe Îsa Mesîh re şikur dikin û ji bo wê dua dikin, me bihîst baweriya we bi Îsa Mesîh û hezkirina we ya ji bo hemî pîrozan, ji bo ku hêvî ji we re li ezmanan hatiye dînan din, em baweriyê û hêviyê careke din bibînin. Ya ku di nivîskarê nameya tekez dike ev e ku piştî ku wî li ser axaftina li ser meqama û cihê me yê di Mesîh de ku ew serokahînê me yê herî mezin e, rawestiya. Ji ber vê yekê axaftin vedigere ramana mezinbûna di bawerî, hêvî û hezkirinê di bi riya xizmeta hevdu ji hev re bikin. Pirsek girîng e a ku divê em li ser bifikirin û bi kar bînin. Gotinên Pawlos di Efesî di du 10 8 Efesî çar yek sê de çawa dikarin alîkariya kurtkirina vê beşa nameya ji Îbranî re beşa 10 û ayetên 19 25an bikin? Em di van ayetên pêşin de dixwînin. Çimkî hûn bi keremê bi baweriyê xilas dibin û ev ne ji we ye. Ew diyariya Xwedê ye, ne ji kiryarên ne, da ku çi kes pesnê xwe nede. Çimkî em karê wî ne. Ji ber vê yekê em li vir karê baweriyê dibînin. Em di Mesîh Îsa de hatine çêkirin ji bo karên qenc in ku Xwedê ji berê ve amade kirine, da ku em di wan de bimeşin. Gava ku em Efesî çar dixwînin, Pawlos diyar dike ku ev çalakiya baweriyê di jiyana me de çawa xwe dide xuyakirin. Em di beşa çaran nameya ji Efesiyan re ya ku bi ayeta yekê dest pê dike dixwînin. Ji ber vê yekê ez girtiyê di Xudan de me, ji we dixwazim bi dilnimizî, nefsbiçûk û nermî û bînferehî bi awayekî ku hêjayê banka hûn jê re hatine gazîkirin bimeşin. Di hezkirinê de bi hev re ragirin û bixebitin ji bo parastina yekîtiya ruh bi girêdana aşitiyê. Ev yekîtiya ruh ew e tam Tam ya ku Mesîh jê re dua kir, da ku em bibin yek wekî Mesîh û Bav yek in. Werin, em dîsa prensîba ku ji vê beşa nameya ji Îbranî re derdikeve dubare bikin ku li ser mezinkirina hev daxife. Gava ku em Îsa wekî Xilaskarê xwe qebûl dikin, divê em bibin beşek çalak ji malbata Xwedê di laşê Mesîh de.